Musulmanê ezîz, Xweda Ezze ve Celle riya me înê mibarek bike înşellah. Nixaşê musulmana hene di xestexanê de raketîne. Hem li welatê me hem li welatê Ewropayê musulmanê me yê nixaş di xestexanê de raketine. Emînê kurê apê El rehmetî di xestexanê de ye em jê re dua bikin. Xweda Ezze ve Celle hurmeta navê xwe yê şafî şifayê bidê ke înşellah. Got çito Xweda Ezze ve Celle qîza apê min ê Hec Qadir ji wê tengayê xelas kir, hurmeta navê xwe yê şafî şifa dayê ke. Xweda Ezze ve Celle hurmeta pêxemberê xwe Muhammed Mustafa şifayê bidê nixweşê misilmana giya. Di çewrê me de pir însanê me yê mezin rehmetî diwine, mirinê tehm dikine. Xweda Ezze ve Celle wana giya bi rehma xwe kêfxweş bike. Destê me û mal û meriyê me giya li cennetê, li ser hewzê Kewserê, li dora Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bigeyîne hevdi. Min ji we re ayetek xwend, li ser wê ayetê zêde jî ez dikê xutbê dirêj nekim, qusûrê menêrin. Min jî serma xwariye, dengê min jî rind dernakevê. Bi vî dengî jî ez zêde we rehesiz nekim. Ji we re hedîseke Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjim, li ser wê ayetê jî du kelîma bêjim, înşellah xutbê jî xelas bikim. Ayetê mixandî de Xweda Ezze ve Celle dibêje ku Festebîqul xeyrat di xêrê de bi hev re têkevine yarişê, di xêrê de ber hev rakin. We nihêrî misilmanekî heceke xwe kiriye, bişuxile, bêje çito Xwedê rê bi min dê, Xwedê çito îmkanekê bi min dê, ez jî herim heceke xwe bikim. Wî pênc wext nimê kirine, tu pênc wext nimiyê xwe jî bike, bira li hember îbadetê wî yarişek têkeve dilî te, di yarişê îbadetê de, di yarişê riyê Xwedê de hasûdî tune, ji vê re alim nawên hasûdî, va ne hasûdî ye. Ku misilman sedeqekê didê, tu wî va binêre, tu rawe du sedeqa bide. Ewa pênc wexta nimê dikiye, tu bêje ku ez jî ye pênc wexta nimê bikim, ez hîn çito ji ê wî zêdetir bikim, bira nimiyê şevê di heyatê min de hewê. Yanî em di xêrê de yarişê kevin, îşî rindiyê de, îşê xêrê de em bi hev re têkevine yarişê. Îro em dinêrine filan kes mesele wextekê darê camî ye, ez ê çito bikim, xwe boş bikim, xwe misaîd bikim, ez ê di wexta kanom herme camiyê. Yanî di riyê xêrê de yariş ne hasûdî ye, Xweda Ezze ve Celle di riyê xêrê de ji me re yarişê emir dike. Filan kes destî xwe davê beriyê xwe di nav cemaatê de derdixêye sed xetî, du sed kaxetî, di riyê Xwedê de didê camiyê, didê Quran qursiyê, didê misilmanekî ye. Ez jî destî xwe di beriyê xwe kim, ma di beriyê min de diwişkene, ez jî destê xwe têkim şûnê sedî ez pênsidî bidim. Di riyê xêrê de yarişê keve, çiqasî tu yarişê xwe zêde bikî, xizê yarişê xwe zêde bikî se, Li axîretê tu mêzînê xwe hêlê rastê, teraziyê xwe rindiyê tu zêde dikiye, giran dikiye. Xweda Ezze ve Celle me di riya Îslamê de têkê yarişê înşellah. Ama me Musulmanê vî zemanî ayeta Xweda Ezze ve Celle da hêlekê, Xweda Ezze ve Celle got di xêrê de semedê ku win axîretê rizqî xwe zêde bikin, semedê ku di axîretê de cennetê we derecê we bilind biwê, Semedê cennetê têkevine yarişê, me misilmana hîro axîret danî hêlekê, hîro semede dunê em dikevine yarişê ye. Ez li ser vê nefsê xwe bêjim, ez gune rakime ser nefsê xwe, qasî ku em di riyê dinê de dikevine yarişê, me kesî hace riyê Xwedê tune. Va birîna birîneke mezin e. Hîro filên kes çû erebeke xwe kirî, desta tê ye, desta hey, erebeke xwe yê sifir ji bayiyê kaş kiriye kiriye. Hîro destê te de tune. Tu jî êdariyê xwe deyndar dikiye, rizqê zariyê xwe jê qut dikiye, rizqê wan kêm dikiye. Ez ê çito herim erebê min bira ji erebê wî bilindtir bê, ez ê çito erebeke ji erebê wî çêtir bistînim. Ya filên kes îro li Ewropê şixuliye, perê xwe hene, vegeriya hatiye, du qat xaniyê xwe lê kirine desta hey, Xwedê lê bidomîne, Xwedê hîn zêde bike înşellah heger helal e se, Xwedê huzûr û bereketê têkê. Kanê bikiriye, pênce donim fisiqî xwe kiriye, ama tu nikaniye. Di riyê dinê de wî re mekeve yarişê, tiye têkevî bin faîzê, tiye ustî xwe bişkînî, tiye axîretê xwe bişewitînî. Ji te va hasûdiye hasûdi. A îro di navê toplumê me de jî va hasûdiya hinekî zêde bûye, nexweşiyê hasûdiyê jî zêde bûye. Hîdo ez we re hedîseke Resûlê Ekrem eleyhî selatû weselam bixwînim. Pêxember sallallahu aleyhî wesellem diwêjê ku, Men rae minkum munkeren ji we kê tiştekî xeraw ku we dîse, munkeren tiştekî neyrind we dîse, wî tiştî çê bikin, wî tiştî rind bikin, wî tiştî engel bikin. We îro tiştekî neyrindî, tiştekî xeraw dî. Hîro di gundî we de xerabiyek tê kirine. Xerabî çi ye? Yaw hîro du misilmana rawiye hewşa xwe lêkiriye, sêncê xwe dikê deynine. Ew diwêjê ez bihosekî din hewşê xwe fere bikim. Î hêlê di diwêjê ku ez bihoseke di fere bikim. Temam hûn fere dikine ama di hêlekê de jî hûn riyê misilmana teng dikine. Riyê misilmana li gunda tê tengkirine. Hîro qaymonek, tirrek, di ereba li gundê misilmana teniştê hev ra nikanin bimeşine. Wê rîhanê em çûne gundekî em dikê derbase taziyê win. Wellehî 5 deqa li hêlê de em sekinîn heya û ereba di ji wê hêlê hat derbas bû em hîn derbas bûn. Misilmana rê çêkiriye riyê xwe 500 metroyî dirêj e ama du erebe nikanin ber hev ra herin. Pekî bifikirin, hîro taziya te hey, hîro Hezretî Muhemmedê dikê werê gundê te, werê taziya te bi erebê xwe. Pêxember aleyhî selatu weselam werê halî gundî te bûnê, halî te bûnê se, tiye fedî nekiye, tiye ustî xwe nekî ber xwe. Hîro li gundê misilmana minare çêkirine ser sê şerefa, cami çêkirine, du cami çêkirine, ew misilmanê malê xwe der dorê camiyê selamê Xuda Ezze ve Celle li hevdi nadine. Ma va ne xerabî ye. Hîro riyê misilmana teng bikî xerabî ye. Hîro misilman bi hevdi re şorê nakine, tirbê hevdi dikoline. Hineke di jî navî xwe misilman in ama qurbane îslamê win. Ez çito hinekî din fesadiyê di neqewê va her di bira de bikim. Çito ez vana ji hevdi hîn dûr bidim. Aman bira vana bin çengî hev kevin. Bira dawançê bidine eniyê hevdi xûnê hevdi birjînin. Hîro ê wanî jî di nav me de hene. Tu vana giya dihûnî ye, tu bi çav û serê xwe dihûnî ye. Misilman hîro heqsiziyê li misilmana dikiye. Li memleketê misilmana pênc wexta azana Muhemmedî tê xwendin, ew misilmana guhê li dengê azanê dibê, Ezîz Allah, şefaet ya Resûl Allah dibêjê, avdasa xwe dîgdirê, li ser secadê disekinê, tekbîrê distînê, nimê dikê, ama tu li heyatê wî misilmanî dinêrî. Îbadetê Îslamê de heyatê wî de hene, nimê hey, hec hey, roji hey, îbadetê Îslamê de heyatê de hey, ama ehlaqê Îslamê de heyatê wî misilmanî de tune. Îbadeteke bê ehlaq tu faydê nadê xwediyê xwe. Bira were tu ehlê îbadetê wî. Heger di nav îbadetê te de ehlaq tune bêse, ew îbadetê te bêfayde Faydê ne didê te ne jî didê misilmana. Îbadetê te jî ji kesekî re ne gerek e. Tu wê îbadetê ji xwe re dikiye. Îro li vî gundî te pênc wext nimê kiriye ya te nekiriye. Fayda nimiyê te li min tune. Ama îro tu misilmanekî xêrxwaz î, misilmanekî zimanxweş î, misilmanekî rind î. Fayda însanlixiyê te li min heye. Ez ê bi însanlixiyê te ve binêrim. Ez jî însanlixiyê xwe zêde bikime. Resûlê Ekrem dibêje ku we kê xerabiyeke dîse femen lem yestetîh biyedîhî wê xerabiyê bi destê xwe çêbikin biyedîhî ku hûn kanin se bi destê xwe bi quwetê xwe bi bedenê xwe mudahele bikin. Ya hîro cîranê te yê birayê te yê meriyê te yê hîro rawiye rê teng dikiye hîro rawiye taximî cîranî te yî di radikiye hîro li serê te jî ferzeke mesûliyeteke te jî heye tiyê herî ba Tiyê wî însanî îqaz bikiye, filan kes va hereketê te ayîqirî ye Îslamê ye, Xwedê û pêxemberê Xwedê ji vê hereketê te yê neyrazî ye, vê hereketê xwe biterikîne tiye bêjî tiye şîretê xwe lê bikiye. Ama tiye qelbî wî însanî jî neşkîniye, qasî ji te tê tiye bi zimanekî xweş mudahele bikiye. Şerefê wî însanî jî nekî binê erdê ye, yanî dest navî ço ye. Îro çoyê me heye, bi çoyî xwe ez karim te çêbikim. Hele berê bi zimanekî xweş mudahele bike, ku bi zimanê xweş nate rê, paşê bi çoyî xwe mudahele bike. Binêrin torinê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem Hesen û Husên li hinda Mescîdî Nebewiyê dikê avdasê bigirine. Dinêrin yekî îxtiyar jî avdas dikê. Berê dikê destê xwe bişoyê, berê radivê çavê xwe dişoyê, dûra piyê xwe dişoyê. Berê dikê destê xwe bişoyê, radivê nigê xwe dişoyê, paşê radivê serî xwe mesih dikê. Yanî avdasê yaxlîş teze dikê. Ê torinê pêxember in, ehlaqê xwe ji pêxember sallallahu aleyhi ve sellem standine. Gerek wergi zimanekî xweş bi wî îxtiyarî fehmkirin bidin ku xetayê wî, dilî wî îxtiyarî jî neşkê. Dibêjin ku apo Em tornê pêxember in Hesen û Hisên in. Em dikê avdasê bîgirin. Hele li me temaşe ke em kî zanin şeba û avdasê bîgirin. Hesen avdasê dîgirê, dûra Huseyîn avdasê xwe dîgirê, îxtiyar bi wan ve dinêrê, diwê welle avdasê we her duye rast bû, doğru bû. Avdasê min e yaxlîş bûye. Binêrin zarî heftheyt salî ne çito şeba û bi wî îxtiyarî xetê wî fehmkirin didine. Resûlê Ekrem diwê we xerabiyek dî, we nerindiyek dî, we xariyek dî, berê bi destî xwe febiyedîhî, bi destî xwe bi quwetê xwe mudahele bikin, gon wê jî nikanin femen lem yestetî, gon wê nikanin bikin, rawin Febilîsanîh ya recûl bi zimanî xwe mudahelê bike, bi zimanî xwe bêje. Got tu wê jî nikanîse di qelbî xwe de buxz bike, nefret bike ya dua bike, wezalîke de'ful îman, va jî nuqta îmanê tewre zeîf e. Yanî em vê kelîmê nikanin bêjin. Va kelîma ji misilmana re nawê. Me'erî gudikê min da nedêse, me'erî zirara xwe li şexsî min tuney, bila herê hezarê salî yaşemîş bi wê, min tu îş pê heye, zirara xwe li şexsî min tune, bira herê ustu bişkê ma ji min ra gerek e. Musulman vê kelîmê nikanê bêjê, me'erî gukê min da nedêyî zirarê xwe negeyne şexsî min, bila herê yaşemîş bi wê, na, te da nadêye ama li birayî te da didêye, te na te da nadêye ama li cîranî te da didêye, li musulmana da didêye. Li serî ummetê bûye belayê, li serê te jî ferz e, serî wî me'rî tu bihênciqînî, mudahale bikî. Yanî gerek zirarê negeynê misilmana. Zirareke ku dikê xwe misilmane geynê, gerek tu ji wê zirarê re bûyî engel, çunku misilman eynî nolê dirnaxê û nolê goşt e. Hîro ez ê semeda xwe dixwazim, bira ez yaşemîş bim ama bira cîranî min bifetisê, cîranî min bimrê na. Hîro bira ez jî yaşemîş bim, bira cîranî min ji min çêtir yaşemîş bibê, dirumê xwe ji dirumê min çêtir bê. Ehlaqê misilmana vay Xweda Ezze ve Celle ehlaqê me giya li ser Quran û sunnetê ava bike înşellah.